Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanên ezîz, birayên ezîz, xwehên ezîz, di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Em dersa xwe yê eqîdê, mesela li ser îman û îslamê em didomînin. Em ê hinekî dî jî li ser vê mesela hanekê bisekinin. Ev mesele zêde muhim e. وهذه الأقوال كلها تتفق على أن الأعمال الصالحة على أن الأعمال الصالحة عدا النطق بالشهادتين هي شرط كمال الإيمان كمال للإيمان فمن صدق بقلبه ونطق بلسانه ونطق بلسانه بالشهادتين مؤمنون ولو لم يعمل عملا صالحا لكن لا يخفى أن على أنه على خطر عظيم وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك فماذا يقال في هذا الذي لم يعمل عملا صالحا؟ لكن البحوث النظرية شأنها التدقيق. في شكلي ev mesela hanekê tabi ev aqwalê hanekê tamam jî ittifaq dikin ku e'malê salihe ji bo kemala îmanê re. Tedî emelê salih ji xeyrî kelîma şadê. Ser kelîma şadê me got. Yani kelîma şadê dereca wê di îmanê de çi ye? Hineka got insanekî wexta bi qelbê xwe bawer be, dersa me bihurî de me wiha got, insanekî bi qelbê xwe bawer bû be û kelîma şadê neanî be, tabi ew ya ku kelîma şadê neanî be jî înad nekiriye, ama ya firseta wî çênebû, bi şeklekî ewkek çêbû, mezeretek çêbû, kelîma şadê neanî û mir. A mesela ev insanê hanekê me got hinek ulema a gotine îmana wî sehîh e, li axiretê wê bi sebeb vê îmana xwe wê here cennetê û ew insan ebedî di cehnemê de namîne. Vî şeklî hinek ulema a jî gotibû na. Me got hinek ulema a jî gotibû îman şert e, yanî ke ji îmanê re kelîma şadê şert e. Wexta ku insanekî kelîma şadê neyne, yanî îmana wî ne sehîh e. Wî şeklî gotibûn. Hineka jî gotibû îman kelîma şadê cüzekî ji îmanê ye, qismek perçek ruknekî jê ye. Wexta insanekî bi qelbê xwe bawer bû be û bi kelîma şadê bi zimanê xwe neanî be, gotibûn ruknekî îmana wî kêm e, ji ber vê yekê îmana wî jê nayê qebûlê. Hineka jî bû şeklî gotibû. Hasilî me delîlê teva jî gotin. Belê ji xeyrî kelîma şadê, mesela wek limêjê, wek rojiyê, hecê, zekatê, wekî dîvan firozat û îbadetê îslamê, ha evanaka ji bo tevê ulema ittifaq kirine, ji bo kemala îmanê re vana lazim in, bi vana îman mukemmel dibe. Wexta insanekî ku van emela nekiribe, belê di qelbê wî de inkar tine be, ew insan kafir nayê hesabê. Yani yekî şexsekî ku limêj nekir, bi wê nelimêjkirina xwe wexta ku istihza bi limêjê neke û inkara limêjê di qelbê wî de çênebûbe ku ev çi ferza hanê ye, yanî ji limêjê ewk nebe, yani inkara limêjê ku ne ferz e ya li ser insan ne lazim e, ya istihzaa wê ya henekê xwe bi limêjê bike, xefîf bigire. Mesela ev tiştê wiha pê re çênebû. Min ji sistiya xwe wekî dî ji tembeliya xwe limêj nekiriye we ya xwe ji bîr kiriye. War hasilê ev insanê hanekê nabe kafir. Tabi di vê de jî hinek ulema a ewkê we hene, ixtilafê we hene. Mesela di mesela İmam Ehmed we hinek alima ji hedîsekî delîl anîne, hineka gotine dibe kafir, lê ekserê ulema a gotine nabe kafir. Ew insan dîsa Müslüman e, yaxud rojî, yaxud mesela hec, zekat van îbadetê dî, evana ê ku nekiribin gunehkar in. Tabi gunehê wan ba Xwedê mezin e. Ev gunehkarî jî cana tiştê guneh jî cana derîkî ji deriyê kufrê ye, meriv dikişîne kufrê. Her di gunehekî, her bê emrîke Xwedê, tişkê ku Xwedê Teala ferz kiribe û nêyê cî ya xwe tişkê Xwedê heram kiribe insan bike. Her yek ji van derîkî ji deriyê kufrê ne. Wexta însan li serê bidomîne û dev ji tobe neke û ji wê ewka xwe nevegere, yanî îhtîmala mezin ulema gelek gotin ew însan hino hino gavo gavo diçe kufrê. Pêşî belkî tirs di qelbê wî de heye ama piştre zeman dikeve navê de îdî cana ew tiştê ku nake jê re dibe exlaq û îdî wan mudafee jî dike. Îdî yanî wan mudafee dike dibê ma çima yanî mes yekê Iraqê vedixwe tobe neke û bidomîne hino hino îdî mudafea Iraqê dike. Dibê çima heram e, gere ne heram be, nizanim çi be, kî gotiye heram e felan bêvan. Bi vî şeklê ha êdî hin hino diçe kufrê. Wexta însan guneha mudafea kir û ya îstihza bi îbadeta kir, a ew însan êdî dikeve kufrê de. Yanî îçkî vexwarin ne kufr e lê mudafea îçkiyê kufr e. Ji îçkî mes Iraq be yaxud wekî dî be va tiştê gunehê kebair in. Ema wexta însan mudafea bike û heramiya we inkar bike a êdî bi wî şeklî însan dikeve kufrê de. Êdî ji ber wê nake emelê salih ne cuzekî ji îmanê ye. Emelê salih salih ji îmanê re ji bo mukemmeliyeta îmanê, ji bo îman kamil bibe ew lazim e. Yanî bîla teşabe weke ew kê. Em mîsalkî bidin, mîsalkî bidin, teşbîhekî bidin weke mesela darekî ku meriv deyne û wê darê wexta tu avê bidiyê û tu lê binêrî û tu dorayê bikolî û tu mesele hay jê bimînî, ew dar roj bi roj mezin dibe heta ku êdî tê dereceke wisa fêkî dide te û êdî mesela tu gelek jê îstîfade dikî. Belê wexta ku tu darekî deynî û tu lê nenêrî û tu mesele hay jê nemînî û tu mesela av û ew ku filan bêvan ihtiyaciyê wê neynî cî, ew dar roj bi roj zeîf dibe, zeîf dibe heta hişk dibe. Ji ber vê îman jî tişkî wisa ye. Îman weke darekî ye di qelbê meriv de, wexta ku îman çêbû di qelbê meriv de weke darekî meriv di qelbê xwe de datîne. Darekî meriv dareke fêkî meriv di qelbê xwe de datîne. Fêkiyê îmanê cennet e. Yanî çûna çûna cennetê ye, fêkiyê cennetê ye. Ew dar dara îmanê da fêkiyê wê cennet e. Êdî meriv dara îmanê di qelbê xwe de danî û meriv bi limêjê û bi zikr û bi îbadet û bi rojiyê û bi hec û zekat û emrê me'rûf û neheya munker û û meriv xwe ji heramê Xwedê ku vede muhafeze dike, ji eraqê û ji faîzê û ji zinayê û ji wekî dî û û tiştê Xwedê heram kirine, meriv xwe ji wan muhafeze dike. Roj bi roj ev ji wê dara îmanê ku di qelbê meriv re de jê re dibe baqim, dibe guhdarî û meriv ihtiyacê wê tîne cî, ew da roj bi roj mezin dibe. Wexta ew dar ê roj mezin dibe heta ku bûy şeklî wexta meriv mir ê meriv fêkiyê wê li dibe cennet û meriv ji xwe re bi sebeb wê dikeve cennetê û ebedî meriv ji fêkî û nîmetê cennetê îstîfade dike. Heta li dinyayê jî ew dara îmanê di qelbê meriv de gelek huzûrê çêdike, gelek fayda wê li dinyayê jî gelek dibe sebebê alîkarî û nîmetê Xwedê Teala li ser meriv, Xwedê meriv ji gelek bela û musîbeta muhafeze dike, li dinyayê jî fêkiyê wê heye. Lê belê ev dara ha wexta emelê salih meriv bike, ew dar roj bi roj mezin dibe. Ema wexta meriv emelê salih neke, firûzatê îlahî neyne cî, li mêj û îbadetê xwe neke û meriv xwe ji heramê Xwedê muhafaza neke, ji eraqê û zinayê û tiştê mesele pîrek û xwe vedikin û mesele ji dûrî huzûrê Tiştê vekirina pîreka zilam û pîrek xwe ji hevdu muhafaza nakin û werhasilî va tiştê Xwedê heram kirî, wexta meriv xwe ji va herama venade ew dar roj bi roj zeîf dibe. Weke dara bê av bimîne. Roj bi roj zeîf dibe, zeîf dibe heta hişk dibe. Yanî hişkbûna dara îmanê yanî meriv dikeve kufrê de. Çimku dewama li ser guneha însana dixe kufrê de. Wexta meriv ser guneha domand û meriv xwe ji wan muhafaza nekir, tobe nekir, he ew hino hino meriv gavo gavo ber bi kufrê dibe heta meriv dikeve kufrê. Wexta meriv kefe kete kufrê ew dara îmanê di qelbê meriv de hişk bû û îdî neûzûbillah hem li dinyayê Xwedê Teala yardim û îmkan û mese alîkariya xwe ji meriv dibire hem li axiretê jî ku meriv here neûzûbillah meriv cennet li meriv heram e çunku meriv bûye kafir. Û merivê ebedî di ezabê Xwedê Teala de bimîne. Vî şeklê hanêkê fayda emelê salih ji îmanê re ev e. Baqa ennel بقى أن نعلم أن هذه الأقوال الثلاثة هي مذهب جمهور المحققين من الأشاعرة والماتريدية وهناك مذاهب أخرى نذكرها كما ذكرها العلماء للعلم بها. Ev tiştê me gotî pirê ulemayê muheqiqînê ê eş'erî ya ulemayê eş'erî, îmamê eş'erî ê ku li ser mezhebê wî ne û ulemayê maturîdiya ev îzahatê me kirin ê wan bûn. Lê belê hinek îzahat hinekê dî jî gotinê ulema hene. Ji xeyrî va jî hinek ulema di vê meselê de xeber dane. Yek ji wan ev e, Mezhebul Keramiyye ellezîne qalû el-îmanu huwe îqrarul lîsanî bişşehadeteyni femen eqerre bihima fehuwe mu'minun dûne nezerin îla ma fil qelbî. Tebî ev keramî ew kek in, ew jî firqekî ne, gerçi firqeke ne rast in, mezhebê wan şaş e, wana ew kirine, gotine Îman ew e hema mer bi zimanê xwe kelîma şadê bîne gotine îman e welew di qelb de îman tune be jî hema însanek bi zimanê xwe kelîma şadê anîbe gotiye misilman tê hesabê li ba Xwedê di ezabê cehnemê de ebedî namîne bi wî şeklî gotin hema însanekî ku bi zimanê xwe kelîma şadê neyne welew bi qelbê xwe bawer jî kiribe Ew gotine ew însan ne ew ke yanî kelîma an şehadetê gotine îman îslam bi kelîma şahidiyê çê çêdibe. Ewan bi şeklî got tebî ev mezheb ne zeh mezhebkî rast e ew kê wan çunku gelek delîlê van mezhebê dî daha quwetlî ne. Mezhebê di dua mezhebul xewaricî we ba'dul mu'tezîletî ennel îmane huwe ta'atu mutlaqa sewaun ekanet furudan em kanet newafile. Xewarica jî ew jî firqekî ne. Hinek ji mu'teziliya jî ew jî firq firqekî ne. Evana di tarîxê de derbas bûne ev firqê hanekê. Firqa xewarica ê ku mesele îmamê mesele ew kirine. Yanî werhasil bi sebeb gunaha insana tekfîr dikin. Ekser ev tekfîrcî evê ku mesele zû insana tekfîr dikin bi gunaha bi ew ke ekser vana xewaric ji wan re têne têne gotinê. Îdî ev xewaric ekser teqwa wan heye bi heseb ew kê teqwa wan li mêj îbadetê wan ew ke. Ama ji ber ku ilmê wa kêm e, bi sebeb ilmê kêm, bi sebeb cahilî di heyata wan de zehf e, yanî ilmê wa kêm e bi Îslamê, bi Quranê, ji ber wê zû mese însana tekfîr dikin. Ev firqa hanê, Mu'tezîle jî ew jî firqekî ne tarîxê re derbas bûne. Em zêde em bi vê meselê li ser nesekinin, dirêj nekin. Gotine ennel îmane huwe ta'atu mutlaqa. Gotiye îman taet e. Sewan ekanet furûden em kan newafil. Gotiye îman taet e. Wexta tu taet bikî îmana te heye, tu taet nekî îmana te tune. Yanî gotiye tu mesela xwe ji guneha muhefaze bikî, ji zinayê, ji îçkiya, emelê mesela ji tiştê heram û tu firûzatê xwe bînî cî, ha ferz bin, ha sunet bin, tu wa firûzatê xwe bînî cî, ewan jî gotiye îman ev e. Ew baweriya qelb Ew ne muhim e, gotine bi emelê xwe, bi zahirê xwe wexta tu vana bînî gotine ev işte yanî gotine îman ev e. Tebî ev jî tiştekî mezhebekî ne rast e, mezhebê mu'tezilî ya jî mu'tezilî tedî hinek tiştê wayî rast hebin jî ekser tiştine muxalifê sunnetê çûne, pir bi eqlê xwe ew kirine, pesinîne, li gelek mesela li bi eql di pencera bi eql ew kirine, yanî eql dane pêş. Wehî li ser wehiyê nesek nesekinîne. Wehî ji bo yan eqr tewîl kirine. Werhasilî ew jî firqekî ne. Mesela li ser wan belkî di ders nedî de em bisekinin tam mesele gotinê wan îxtîlafê wan belkî ew kibe. Di vê dirê de yanî em zêde dirêj kin belkî ne baş be. Zemanê me jî ewqa tune ye. Îdî Ewan jî wilo gotine, Mezhebkî dî heye, mezhebê Cubbaî û ekserê Mu'tezîlê Besrayê. Ê, tebî Cubbaî jî ji Mu'tezîla ye. Ew û gelek ji Mu'tezîlê Besrayê gotine ennel îmane huwe ta'atul mufterade dûne newafil. Gotiye îman ê, mesela îbadetê ferz in. Wexta îbadetê sunet ne ji îmanê ne. Gotin îbadetê ferz ji îmanê ye. Yanî wexta ku însanek îbadetê ferz bîne cî, gotin ew însan îmana wî temam e. Mezhebul cemaetin min ehl-i sunneti wel mu'tezileti wel kethîri min ehl-il hedîthî, Mezhebê ewk heye, cemaetekî ji ehlê sunnet û hinek ji mu'tezîla û pirê ji ehlê hedîsê gotine ennel îmane huwe tesdîqu bil cenanî, gotine îman ew e ku tu bi qelbê xwe bawer bikî û eyil qelbî, mana cenan mana qelb, wel îqraru bil lîsanî, tu bi zimanê xwe jî îqrar bikî yanî kelîma şadê bînî, bêjî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, tu bi qelbê tu bi zimanê xwe jî kelîma şadê bînî, wel emelu bil erkanî. Tu bi erkanê xwe jî yanî bi azayê xwe jî tu bi wicûda xwe jî îbadetê Xwedê Teala bikî, emelê salih bikî, a gotine îman ev e. Yanî bi qelbê xwe bawer bî, bi zimanê xwe kelîma şadê bînî, bi emelê xwe tu emelê salih bikî, li mêj rojî îbadet xwe ji heramê Xwedê muhafeze bikî, gotiye îman ji va her sê tişta tê meydanê. Femen seddeqe bi qelbî we eqerre bi lîsanî we emile bi ehkamil îslamî fehuwe mu'mînûn, însanekî ku bi zimanê xwe tesdîq bike, bi emelê xwe jî ehkamê îslamê yanî bi zimanê xwe yanî bi qelbê xwe tesdîq bike û zimanê xwe jî îqrar bike û emelê salih be mesele bîne cî, bi îslamê emel bike di heyata xwe de, a gotine mu'min ev e. Ve muracaetu hâzihil aqwâli ve edilletuhâ mufîdun liyekûne îmânul mu'mini sahîhan ledâ cemî'il muslimîne vel qewlul exîru huvel ahwatu vel amelu bihî mecme'u alâ îmânihim mucme'un alâ îmânihim. Ev delîlê van meselê hanêkê baş e ku meriv bielme ji ber ku meriv ka însanekî ger bi heqîqî misilman e ya na. Ev qewlê paşî ku me got îman me got çi ye? Me got îman ev e, tesdîqa bi qelb e, anîna me îqrarkirina bi ziman e û kirina emelê salih e. Ev qewl daha ehwat e. Yanî meriv vî şeklî bikî daha îmana meriv di guvencê de ye, di emniyetê de ye. Îmana meriv şek şubhe têtine sehîh e, bê îxtîlaf, tevî ulema di vê de îtîfaq kirine. Lê belê ev tiştê dî jî, ev qewlê berê jî ku me me gotin, ê ku îman bi zimanê xwe anî, yanî bi qelbê xwe anîbe, furseta wî çê nebûbe hê bi zimanê xwe kelîma şad şadê bîne. Ew însan jî tedî îxtîlaf tê de bû, hineka gotin mu'min e ne mu'min e û kirina emelê salih jî ji bo ku însanek îmana wî hişk nebe, dara îmanê di qelbê wî de hişk nebe û bi qewet bibe, roj bi roj pêş vere heta ku bibe sebebê meriv bêxe cennetê de, ew jî lazim e. Şert e ji bo vê re emelê salih were kirinê. Werhasilî qewlê ulema ev in. Îdî yek mesele Ya muhim ev e. Ya muhim kelîma şadê te dî anîna kelîma şadê bi ziman û û bawerkirina wê ya bi qelb. Evana di tiştê ji hevdu ferq in. Ji hevdu cuda ne. Yek jê mesele însanek ku heta êvarê umrê wî hebe kelîma şadê bîne wexta bi qelbê xwe nebawer be. Ku ji Xweda pê ve îlah tune ne. Yanî heqê hakimiyetê heqê Xweda ye Celle Celaluhu. Yanî emr û nehî heqê wî ye. Yanî çêkirina qanûn û nîzam ji însana re. Programa heyata însan. Şandina şerîetê ji însan re. Emirkirina bi helal û heram ev tenê heqê Xwedê ye. Û Muhammed jî ev hukmê ku Xweda nîzam û qanûna ji me re çêkirî, ji me re beyan kiriye, Xweda ev wezîfe dayê wî, ewî ji me re bi qasidîtî, bi elçîtî şandiye û ev wezîfe dayê wî û ev tiştê ku Muhammed aniye tê de zêdayî û kêmayî tune ye, tev tiştê Xwedê gotiye û Xweda Celle Celaluhu ev tişt gotine Muhammed emîn e, xiyanet nekiriye bi vî emanetê hanê re û a bi vî şeklê hanê însanekî ku bi vî şeklî bawer be, a ev însan. Musulman e, welew bi zimanê xwe hinek mazeretê wî hebin bi zimanê xwe kelîma şadê neanî jî ev insanê hanê bimire wê here cenetê. Ama insanekî sibê heta êvarê kelîma şadê bîne ku ev bi vî şeklî ne bawer be, ji xeyrî hukmê Xwedê bi hukm nekine dî razî be, ji xeyrî şerîeta Xwedê bi şerîet ne dî qebûl bike. Ji xeyrî îbadetê Xwedê Teala li ser me ferz kirî hinek tişt bi şekl neke dî îbadet bike. Ji heramê Xwedê ku heram kiriye xwe ji wan muhafaza neke. Ve muhafazakirina wan meselê heramê Xwedê heram nebîne. A ev însanê hanê kê kafir e. Sibê heta êvarî kelîma şadê bîne li ba Xwedê kafir e. Here axiretê wê here cehennemê. Ji ber vê, xilasiya însan li dinyayê jî ji bo ku mesûd bibe, ji bin destê zalima xilas bibe, bikeve huzûrê, bikeve xweşiyê, ji nexweşiya xelas bibe, ji afat û bela xelas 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 bibe, ji gelek tiştê ku huzûra wî xira dikin xelas bibe, ewka wê îman e. A di dua jî axiretê de jî ins ku ji ezabê Xwedê xilas bikeve cenneta Xwedê de, divê însan bawer be ku ev dînê Îslamê ji ba Xwedê hatiye, Rebbê kaînatê ev dîn ji me re şandiye, bi wasita Muhammed sallallahu aleyhi we sellem şandiye. Huzûr û seadeta însana li dinya û axiretê di çûna li pey vî dînî de ye û di bawerkirina vî dînî de ye. A vî şeklê hanê em vê bawer bikin însana gava 100%. Bawer bike ku huzûra dinya însan û axireta însan di tiştekî de ye, însan çi ji quweta wî bê ji bo ku wî tiştî di heyata xwe de bîne cî wê xeyret bike. Ama însan wexta ku baweriya wî tune be ya zeîf be, ew însan tiştê ku pê bawer dike pey nakeve di heyata xwe de nayne cî. Ji ber vê nakê em li ser vê bisekinin ku hijê qanûnekî dî ji xeyrî hukmê Xwedê. Qanûnekî dî ji xeyrî qanûnê Xwedê, şerîetekî dî ji xeyrî şerîeta Xwedê, dînekî dî ji xeyrî dînê Xwedê Teala di heyata me de cî bistîne ya em bi qasî serê derziyê pê bawer bibin ku wê ew tişt me bêxe huzûrê de îman ji qelbê me diçe. Wek va qanûnê sosyalîzmê, komunîzmê, va qanûnê Ewropayiya. Demokrasî, layiqliq, van qanûnê ku ne ê Xwedê ne ji ba ji Ewropaliya hatine ji ji kafira hatine ha kafirê şerqî bin ha xerb xerb xerbî bin kîja qismê kafira bin ew qanûn û nîzamê ku ne ê Xweda be bi qasî serê derziyê di qelbê me de çêbe ku em bêjin wela ev qanûnê ha wê me bêxe huzûr û xweşiyê de Hem li dinyayê hem li axretê em ê faydê ji vî qanûnî ji vê nîzamê bibînin em kesînlikle viya bi şeklekî 100% îman di qelbê însan de namîne ve ew însan kafir tê hesabê li ba Xwedê û wê here axretê wê ebedî di ezabê Xwedê de bimîne. Ji ber vê vê nuqtê zehf muhim e. Însan di hinek emelê xwe de sistayiyê bike jî pir yanî ew ke meriv nake kafir ve meriv di ezabê cehnemê de ebedî namîne. Lê bi qasî serê derziyê ji xeyrî hukmê Xwedê, ji xeyrî qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê, ji xeyrî nîzama îlahî, dînê Xwedê, meriv bi dînekî dî, bi va tiştê dî, bi va qanûnê dî bawer be meriv diqe kufrê. Çimkî bawerî tişkî dî ye. Emelkirin tişkî dî ye. Ger em vê jî ji hevdu veqetîn. Ana însanek, vêga ev qanûnê layiqliqê li ser serê me ye. Em nikarin xwe jê xilas kin. Em yani em nikarin xwe jê xilas kin. Bi sebeb bi mecbûrî ji mecbûrî wexta ku em hinek hukmê wî qanûnî di heyata xwe de tetbîq dikin ama qelbê me pê nebawer e. Em ji mecbûrî em hinek tişta di heya xwe de em bi pey diçin pê em em tetbîq dikin. Em bi vê nabine kafir. Lê belê wexta ku rastiya em bê ev qanûn tişkî rast e, qenc e, xweş e, haşa ya ji hukmê Xwedê qenctir e ya ev hukmê Xwedê êdî ji vî zemanî re nabe, dînê Îslamê, şerîeta Îslamê ji vî zemanî re nabe, a em tişkî wiha bikeve qelbê me, îro divê însan pey va qanûnê ha here, ev qanûnê ha daha ji huzûra me re baş in, a em bi ev tişt bikeve qelbê me de neûzûbillah îman diçe. A. Ji ber wê nake însan bawer bike ji xeyrî hukmê Xwedê bi hukmekî dî ev ji la îlah illallah re muxalif tê. Mana la îlah illallah yanî ji xeyrî hukmê Xwedê tu hukma qebûl nakim. Mana Muhammedun Resulullah yanî Muhammed elçiyê qasidê Xweda ye, dînê ku ji me re aniye ew dîn heq e. Yekî dî ku rabe bibêje ez pêxember im û vêga piştî pêxemberê me yekî dî bêz pêxember im û wiha ye em jê bawer bikin neûzubillah em dikevine kufrê de. Muhammed Xatemunnebiyîn e, ê ku Xatemunnebiyîn be Xatemulmurselîn e jî. Çunku temelê, esasê rîsaletê nubuwet e. Wexta yek ne nebî be nabe resûl be. Ha, esasê rîsaletê nubuwet e. Ji ber wê nake yek îro rabe bêz pêxember im haşa em jê bawer bikin em dikevine kufrê de. Muhammed pêxemberê paşî heta qiyametê êdî di pey re Muhammed pêxember nayên û wî şeklê hanêkê em gere bi vê bawer bin. Ama di emelê xwe de hinek gewşekîtî, sistayî ji me çêbin û muxalif hinek tiştine ew ki çêbin, Xweda Xefûr û Rehîm e, Meriv tobe tobe bike, derê tobê ji me re vekiriye, lê belê em bi bawerî tiştî muhim e. Gere ew bawerî di qelbê me de tune be. Ji ber wê Xwedê di Quranê de gotiye, Ve men lem yehkum bîma enzelallah fe ulaike humul kafirun. Însanê ku bi hukmê Xwedê bawer neke, hukm neke yanî bawer neke, ew însan kafir e. Ve men lem yehkum bîma enzelallah fe ulaike humul zalimun. Kesê ku bi hukmê Xwedê Teala emel neke, ew însan zalim e. Wexta me'zeretê wî tune bin. Ve men lem yehkum bîma enzelallah fe ulaike humul fasîqûn, Însanê ku bi hukmê Xwedê hukm neke, hukmê Xwedê ne bawer be ya pê emel neke, me'zeretê wî tune bin, ew ew însan ji fasiqa ye, ji ehlê fisqê ye, şehadet û ewkê wî qebûl nabin. Werhasilî sê ewka hukmê Xwedê Teala di vê meselê ayetê Quranê hene û zehf ayetê dî jî wekî dî hedîsê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem di vê mewzûê de hene. Ji bo em kafir neçine axiretê em gere hay ji xwe hebin. Îdî Xwedê Teala selametiyê bide me teva. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuhu. Û min bîne di xêr û xweşiyê de heta nekî derseke dî. Û Xwedê Teala me tev de muhafaza bike ji kufrê û ji guneha û measiyeta xwe.